Leyla dema te xweş be. Serkeftina li bendavê li te û hevalê me rojnamevanî yê şehîd pîroz be. Gelekî spas ji bona kê te ji bona kê serkeftina bendava Tişrînê dibêjî çi destpêkê? Dema te baş be yanî ev serkeftin di serî de em li hevalên me şehîd pîroz dikin. Cîhan Belgîn, Nazim Deştan yê ku bi rastî li destpêka beriya ku berxwedaniya gel jî dest pê bike, beriya ku nobetên li ser bedena bendavê bi xwe jî dest pê bikin ew yanî yekem ragihandin bû ku berê xwe dabûn qada şer, berê xwe dabûn bendava Tişrînê di dema ku bi rastî êrîşên gelekî giran ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê li ser bendavê hebû. Em dikarin bibêjin wêrekî me ji wan digirt, rêhevalên me yê şehîd me digirtin, him jî ev rê pêşiya me vekirin ku em jî pişt re cihê xwe di wê qada herî germ di nav Bakur Rojhilatê Sûriyê de bigirin. Destpêkê em vê serkeftinê li wan pîroz dikin. Her wiha li hevalê me yê şehîd Egîd Roj jî ku ew jî bi rojan li ser bedena bendavê berxwedaniya gel her dişopand, her bi raya giştî re parve dikir, her êrişên dagirkeriya Tirk eşkere dikirin û qebûl nedikir ku gel li wê derê rastî êrişa were bêdengiyek di nav bêdengî de rastî van êrişan were her bûbû dengê wî gelî her rastiya şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyeyê rastiya şerê gelê şoreşgerî yê ku li ser bendavê dihat meşandin derdixist. Yanî destpêkê serkeftinê em wan hersî hevalên me şehîd û giştî şehîdên ku cihê xwe di nav berxwedana bendavê de girtin pîroz dikin. Belê. Leyla, zehmetiyên ku dihatin pêşiya we wek rojnamevan çi bûn ew zehmetî li ser bedena bendavê dema ku hûn tevlî dibûn, dema ku êrîş çêdibûn? Zehmetiyên herî ku niha çêdibe em ser raya giştî bêjin çi ne gelo? Belê ya rast ne tenê zehmetiyên ku rastî me wek rojnamevan dihatin, gelek kesên li wê derê welatiyê ku dihatin nobet li wê derê digirtin, her wiha ekîbên tenduristî, her wiha xebatkarên bendavê bi xwe yê ku qebûl nekiribûn dev ji bendavê berdin û her karê xwe berdewam dikirin ruxmî êrîşê ku li ser bedena bendavê bi xwe jî gelek cara dihat û derdor wê jî dihatin. Ew kesane jî qebûl nekiribûn ku derkevin. Em jî yanî wek rojnamevan gelek hevalê me yê rojnamevan yê ku cihê xwe di nav vê berxwedaniyê de digirtin wê demê tu nikarî dema ku tu berxwedaniyekî vî şekilî bibînî, tu bibînî ku tîmên tenduristî Gelek ji wan şehîd diketin lê ruxmî wê jî rê hevalê wan berê xwe didan bendavê nedisekiniyan re nediwestiyan. Li kêlek wan ekîbê ku bendavê bi xwe xebatkarên wê qebûl nekiribûn derkevin. Gelên ku bi rastî biçûk, mezin, însanên temenmezin yê gihîştina 70 û 80 salî jî bi israr in ku pêgihîjin vê bendavê. Tu ji wê demê wek rojnamevan tu nikarî xwe bidî aliyekî jiyan jî tenê mirov bi jiyana xwe bifikire. Wê demê bi rastî jî Tu bi rihê wê hêzê ku gel didê te tev digerî. Bêguman ez li kêleka bi dehan rojnamevanê ku çûbûn li ser Bendava Tişrînê him jî di tunelê şerê yê derdora Bendava Tişrînê de me cihê xwe girtibû. Şansekî me yê mezin e ku bi rastî me dikaribû li wê derê em bimînin, em nas bikin him jî Em hêza şervanên YPG, YPJ Qesedê ji nêz de bibînin û bişopînin bi raya giştî re parve bikin, him jî berxwedana gel yê ku li nêzî wan nêzî heft heya deh kîlometra dûrî şervanên Qesedê û YPJ'ê bûn, dibe ku mesafeta cografî pir kêm bû lê nedikarîbûn pêgihîjin hev ji ber êrîşên giran lê ku li ser bendavê û derdora bendava Tişrîneyê pêk dihatin. Him jî me dikaribû bi rastî hestên welatparêzî ji nêz de bidîtana ku çawa bi sedan însanên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi Kurd û Ereb û Ermen û Şerkes hemî pêk hate. Yanî em bendava Tişrînê weke malê xwe êdî didîtin ku çawa mirov dema êrişek li ser mala xwe were dibê biparêzê ev jî her kes berê xwe dida wê bendavê de ku av û kehrebeya xwe biparêzê. Bi rastî wek rojnamevan gelek zehmetî rastê me dihatin. Yanî em behsa kêmderfetiyan nekin lê em behsa êrîşên hovane yê dagirkeriya Tirkiyeyê ku bi taybet rojnamevan hedef digirtin, bi taybet piştî ewqas dîmenên ku hovîtiya dagirkeriya Tirk ji raya giştî re eşkere kir û derxiste holê çawa ku Erebiyên welatiya hedef digirin, çawa ku welatiyên nobedarên ser bendavê hedef digirin, çawa ku bi rastî bi dehan jin û zarok û însanên temenmezin birîndar ketin, şehîd ketin, çawa ku hunermenda yekser hedef digirê. him jî erebeyên ambulansê, erebeyên heyva sor hatibû hedefgirtin. Ev hemî bi belge hatibû tespîtkirin. Ji ber wê jî yanî rojnamevan bûbûn armanca sereke yê dewleta Tirk a dagirker. Ji ber wê gelek hevalê me him li ser bedena bendavê him şehîd ketin him jî birîndar ketin. Yanî bi xwe yanî ev yek belkî zehmetiyê herî mezin yê ku em rastê dihatin ji ber ku bi rastî bê navber êrîş hebûn, bê navber topbaran û bombebaran li wan deveran hebûn. Yanî bi taybet di rojên destpêkê yê destpêkirina vê berxwedaniyê dibe ku ez di kerwana duyemîn de Ez gihiştim li ser bendava Tişrînê yenî dîmenê yekem yê ku me dîtin tenê dengê balafirê şer tê pir nêz û deng vedike ku tirsekê bike nav dilê nobedar li ser bendavê ji xwe di rê de dema ku me dixwest em xwe pêgînin bendava Tişrînê wê demê jî li kêleka kerwanê welatiyan da ku asteng bike û negihîjin armanca xwe negihîjin ser bedena bendavê lê ruxmî vê yekê israra gel hebû. Piştî gihîştina me li ser bendavê bi xwe derdora bendavê her hedef digirt. Bi balafirên şer, bi balafirên bê mirov her dengê balafirê şer vedikir ku tirsekê bide avakirin lê yanî dixwest ku bi biriya çek, biriya van çekên giran yê ku bi kar tine balafirê şer yanî nobetdara bitirsînê lê tiştê ku me jê hêz digirt jê Me dikaribû bişopanda ew vîna gelê li wê derê ku bi rastî tiliyên azadiyê, him dîlana azadiyê di bin balafirê şer de digirtin, ruxmî ku bi xwe jî di nav dîlanê de hatibûn hedefgirtin lê ev yek jî nikaribû him vîna wan bişkîne him îrada wan bişkîne ku vê berxwedaniyê berdewam bikin heya ku pê gihîjin serkeftinê. Leyla, bi rastî jî tiştê ku li bendavê hate kirin tiştekî ne normal bû. Him êrîşên dewleta Tirkiyê li ser bendavê ne normal bû, him jî berxwedana gel li ser bendavê ne normal bû. Dema ku mirov didît êrîş çêdibin li vê dekê gelek kesayetan digotin çawa xelk li wir berdewam dikin nobeta xwe, çawa berxwedana xwe li wir berdewam dikin, çawa tirs nakeve dilê wa ku rasterast balafirên Tirkiyê wek te got xeleka govendê dikir armanc. Ev yeka ya bi xwe êdî ji xelkê re dibêje eşkere ez welatiyan dike armanc yanî ji bendavê herin. We hêza xwe wek rojnamevan ji çi digirt heta ku hûn berdewam bikin li wir? Bi kurtasî. Belê Aras, di vê derê de ez dixwazim behsa dîmenekî bikirim ku me bi xwe girtiye lê heya niha me xwe nekiriye. Di vê demekî pir nêz de em ê li ser wê raporê kar bikin ku mumerîdek hebû, hemşeriyek hebû ku nû balafirê cara duyem di komkujiya duyem yê li ser nobedaran ji bajarê Kobanê li ser bedena bendavê bi xwe hedef girtibû. Ew rojê ez bi xwe yek ji kesê ku birîndar ketibûm û ew hemşîre jî bi xwe parçeyekî biçûk li serê wê ketibû lê bandora wê zêde tune bû. Ew hemşîre bi dayika xwe re digot, ew dayik bi hev re hatibûn nobeta xwe bigirin, digot ya dê bihêle ez biçim birîndar xilas bikim. Ew jî dayikê wan hene, ew jî bavê wan hene. Erkê min e ku ez wan xilas bikim, ez biçim birîndara re bikim, tedawî bikim. Bi rastî piştre jî berê xwe dide min û dibêje dayika min di emanetê te de wisa diçê karê xwe dike. Yanî dîmenên, dîtina dîmenên bi vî rengî, bûyerên bi vî rengî bi rastî jî hêz dida însana ku çi bi dibe bila bibe, çiqas êrîş girantir dibe, em ê her ber xwe bidin, em ê her bi rastî jî bibin yanî dengê van însanan ve kesayetê ku li vê derê jiyana xwe xistine xeteriyê tenê ji bo ku vê axê biparêzin, welatê xwe biparêzin. Wê demê tu nikarî tu xwe bidî aliyekî tu bibêjî ez tenê bi jiyana xwe bifikirim. Yanî dema ku tu van dîmenan dibînî, dema tu çîrokê vî rengî dibînî meselan mînakekî di aras ez bidim ku bi rastî yek ji bavên kantona Cizîrê yê ku hatibû bendava Tişrînê yê ku me dixwest bi rastî em raporekê li ser çîroka wî çê bikin. Dema ku me kemîra hazir dikir min ê dest bi stand bikira ku ez çîroka wî jî Yanî bi temaşevanê re parve bikim. Ew girî nema dikaribû vê raporê temam bike. Me jî ji bo ku me hurmet da hestê wî ji ber wê jî me ew rapor îptal kir. Çîroka wî ku zarokê wî di şervan yekî ji şervanên Qesedê ye. Di mesakinê Seda Tişrînê şehîd ketiye. Lê nikaribû cenazeyê zarokê xwe derbixista. Tenê hatiye ragihandin merasîma wî li Qamişlo hatiye çêkirin lê. Nekaribû cenazeyên zarokê xwe bidîta, kurê xwe bidîta, ji ber wê jî yanî hestê wî pir cuda bû. Ruxmê vê yekê her nobeta kantona Cizîrê çêdibû ew bav li bendava Tişrînê bû. Her carê digot dibe ku derfetek hebe ez biçim zarokê xwe bibînim, dibe ku derfetekî pêş de çêbibe ku yanî ev cihê ku zarokê min lê şehîd ketî çawa ez ê pişta xwe bidimê de yan jî li mala xwe bimînim. Tam tersê wê ew jî her carê di her nobeta kantona Cizîrê de ew jî di nava kerwanan de bû li wê derê ber xwe bida. Yanî çîrokên bi vî rengî bi rastî bi însanan re hestekî pir cuda ava dikin, hêzekî pir cuda didin, hêzekî pir mezin didin me wek rojnamevan ku tu vî kar xebatê xwe berdewam bikî ruxmî hemî cureyên êrîşayê ku li ser rojnamevanan li ser gel de dihate pêkanîn. Leyla bi rastî dema me jî zêde nemayê ji ber ku mijarek heye em dixwazin bigirin dest ew jî ji Kobanê ye. Kêmî deqakê Leyla Ebdê ji bona kê berxwedana bendava Tişrînê çi dibêje taybetî ji bona kê rojnamevana weke rojnamevan. Bi rastî ez hestê xwe wek rojnamevan bibêjim ku bi rastî min dema behsa berxwedana Kobanê dikin min gelekî dixwest ku ez wê demê di kar xebatê ragihandinê de bûyama, wê demê min berxwedana Kobanî bişopanda, şerê Kobanî, serkeftina Kobanî li hember Çeteyên DAIŞ'ê min bişopanda, nebû şansê me ku em wê bişopînin, min gelek çîrokê wê pişt re çêkirine, min gelek çîrokê wê guhdar kirine. Bi rastî jî min dixwest wa rojan jî ez hebûma û min bişopanda bidîta bi çav. Şansê me ye ku îro me berxwedanekî wek berxwedana Kobanî ji ber ku hemî kesê ku di nava berxwedana Kobanî de cihê xwe digirine dibêjin ku berxwedana Bendava Tişrînê dîroka berxwedana Kobanî dubare kir. Şansê me ye bi rastî ku me dikaribû Kêm bê jî em bişopînin û him jî ji nêz de bibînin ku yanî em jî vî şerî bibînin him jî berxwedana gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê bibînin. Dema ku çawa her tim behsa şerê gelê şoreşgerî dibe, dema ku tu bi xwe di nav wê de jiyan bikî tiştekî pir ji de ye. Ez dikarim bibêjim ku bi rastî şansek bû ji bo me ku em cihê xwe di nav vê berxwedaniyê de bigirin. Belê rojnamevan hevala me nûçegihan Leyla Ebdê gelekî spas gotê tevlî bername bû û careke din em dibêjin serkeftina berxwedana bendava Tişrînê li te û hemû rojnamevanan pîroz be.